دو مهم بری روژا هلبجارتنان کمپینا کلینتون جاردن تراوشا خو پاراستنê daye. Piştî têbîniyên FBI yên derheqa lêpirsînên 3 saetî yên li dijî kandîda komariyan li meha tîrmehê derketîn, FBI dazanîn ku wê çi xeletiyên tawankarî nekirine. Lê van têbîniyan Clinton çend mehan xiste tangasiyê de. belge hene bi şêwekî gelek eşkere didin xuya kirin ku serederiyekî baş li gel pênezanên gelek veşartî nehatiye kirin. Petir ji 10 caran Clinton gotiye dema ew wezîra derve horgiliyên hunartina nameyên elektronî nayê bîrawê. Clinton dibêje ku wê emaîla xwe ya taybet ji bo karê xwe yê fermî bikar aniye. FBI şiyaye beşekî ji postên emaîla wê ya taybet seh bike ew jî paqij derketine. Ez ê bêjim ew şaşiyek bû. Ez ê çi carên din dubare nakem. Li gor encamên lêkolînên FBI di hin têbîniyan de hatiye ku Clinton gotiye wê nezaniye ku hêmaya sî weke nîşana nameya veşartî dide. Sînatora Berêya Amerîka xanima yekê wezîra derveya Berêya Amerîka divê bizana hêmaya sî çi ye. Demekî pir zehmet lê pêşiya Hillary'ya heta bipejrîne ku ew kandîdeka rast û bibawera. Kandîdê cêgirê serokatiya Amerîka ji tîma Clinton dibêje ew têbîniyên encama FBI piştrast dikin. Ev şîroveyên ku Hillary xwest bo nerîna giştî ragihîne bi awekî zelal diyar dikin çima FBI çi pêwîstî nedît ji bo pîvanên bêhtir yên gunehkariyê. Komarî dê bi aramî berdewam bin li ser nîqaşan. Karayîna xizmetên hikûmetê û qencî ve nema bi pere benefrotin û edê îmeylên girîng ve neyên jebirin. Demokrat li dij êrişan radiweste. Me kandîdek heye Donald Trump'e ku dêçêkirina taksên xweşanî xelkê neke li gel ku wî soz dabû bike. Di heman demê de rapirsî didin xuya kirin ku Amerîkî ne Clinton û ne jî Trump weke kandîdên dilxwaz dibînin.